Sebaretî vê pirsê temaşevanê hêja hevbendiya Misir, Urdin û Îraqî mêvanekî me hêja heye Elî Sahib çavdêrê siyasî li Bexdad gel me. Birêz Elî dema te baş be. Êdî hevbendiya Îraq û Urdin û Misir ku sê welatên bi bandorên vê deverê ne, digel hevdu ne gelek caran civînênan li ser astê gupîtkî bûye. Çi li Misirê bi rêve çi li Urdinê û li Îraqê. Gelo çi berhemê van civînan û wan rêkeftinan li ser erdê heya niha xuya bûye? Belê silav ji we re û ji temaşevanên Kurdistan 24 re ji hemû xelkê Iraqê re ji Zaxo heta Faw di rastiyê de ev civîna ku di çarçoveya Komeleya Giştî ya Neteweyên Yekgirtî de di navbera van her sî welatan de hate kirin ku Iraq, Misir û Urdunê di civînê de gelek mijar hatin behskirin, mijarên siyasî, ewlehiyî her wiha aborî jî hat behskirin. Ji bilî vê yekê jî hinek projeyên projeyên mezin di warên wizeyê, enerjiyê û gelek warên din jî hate behskirin. Belê, tu dizanî di gelek waran de bêguman welatên deverê hevalbendiyên wan hene bi taybetî jî vekirin û dirustkirina hin rêrewên stratejiyên bazirganî. Di heman demê de peywendiyên wan li warê pêştir pêşxistina kertê wizê û bi hevguhartinên bazirganî di warê aboriyê de. Gelo Îraq di çarçovê van guhartinan de li kîrê ye li vê deverê? Belê, rastî Iraq li cihekî stratejî ye li Rojhilata Navîn. Wek hûn dizanin xaleke hevbeş di navbera Rojava û welatên din yên Rojhilata Navîn û niha jî behsa behsa hêla hesin ya şemendeferê jî ya trênê jî tê kirin. Bi rastî di vî civînê de encamên encamên lûtkeya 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 ku li Bexdayê beriya niha hate kirin sala 2021 de niha Iraq ji bo Rojhilata Navîn welatekî gelekî giring e bi rastî ji ber ku Iraq niha xwedî rol e di di navber nav di di Rojhilata Navîn de Iraq bûye welatekî berhêmhêner. Ew jî ez karim bêjim xaleke hevbeş e Iraq hevsînor e li gel Tirkiye wek hûn dizanin hebûna Iraqê niha vekir vek Iraq vekiriye li ser welatên Rojava hemû ne tenê Rojhilata Navîn ev civî jî ji bo xelkê Iraqê hemûyê jî gelekî giring e bi rastî. Divê wek hûn dizanin Urdun jî hevsînorê Iraqê ye. Ez karim bêjim pêwendiyê pêwendiyên baş di navbera Iraq û Urdunê de hene. Di wê civînê de pirsên girêdayî welatên Erebî bi tevahî hate behskirin. Tekeziyê tekezî li ser aştiya cîhanî di nava van civînan de hate kirin. Belê. Tu wek te jî gotî Urdun ke hevsiyê Iraqê ye, bêguman Misir cihekê ji bi bandortirîn welatên herêmî ye. Tewata gel û armanca Iraqê, Misir û Urdunê li vê hevpeymaniyê ku gelê caran tekezî serê tê kirin, weke me gotî li ser astê gupîkî civîn hatine encamdan, mebesta wan çi ye li deverê, ew ê çi bikin? Ev civîn wê berdewam hebin bi rastî ji ber ku hevkariyeke baş di navbera van her du di navbera Urdun û Iraqê yan jî Iraq û Misrê de heye. Her wiha Komkara Erebî jî di vê dema dawî de gelek biryar derxistin derbarî welatên Erebî de. Pêwîst e hemahengiya welatên Erebî bi rastî di vê dema dawî de pêwîst e welatên Erebî hevgirtî bin, karekî baş bê kirin heta ku heta ku bikaribin rûbirûbûna wan tehediyatê ku beraberî wan tê bikin ji ber ku ya herî giring ew e ku Iraq rola xwe biparêze ew rola bi bandor ku niha li deverê Bi rê ve dibe, ji ber ku Iraq cihê wê cihekî stratejîk e. Nabe Iraq bê piştguhkirin. Bi rastî Iraq niha hebûna wê xurt e, divê piştevaniya vê hebûnê bê kirin. Belê tu zanî Iraq bîlada Rafîdeyn e. Iraq xwedî kevintirîn şaristaniyeta vê deverê ye. Lê Iraq salên derbasbûyî bi sedema rewşa navxwe. Gelekî mandî bûye, perîşan bûye, jêrxanê wê aborî tevlîhev bûye. Heta li ser astê derve jî peywendiyên wê gelek cara hevraz û nişîvî pêkeftine. Heta vê gavê jî hindek pirsgirêk mane ku pirsgirêkên zeq in sedsal e digel Iraqê tên û heta vê gavê jî kev pirsgirêke nehatine çareserkirin. Di vî çarçovî de Iraq dixwaze li gel cîhana derve peywendiyan çêbike. Gelo eger Iraq di nava xwe de îstîqrara wê ya siyasî, ya emnî, ya aborî, ya civakî nebe, dikare li ser astê derve jî peywendiyên xwe xurt bike, baweriya civaka derve û ya nêvdewletî bi dest bixe gelo? Ya yekem pêwîst e siyasetmedarên Iraqî û taybet hikûmeta Iraqê bi rastî ew nakokiyên di nava welat de bi dawî bîne, Iraq welatekî bihêz be, serweriya wê hebe, nehêle ku tu welatên derve destêwerdanê di nava kar û barên Iraqê de bike ji ber ku çi li Bakur be çi li Başûr be divê siyasetmedarên Iraqê divê yekgirtî bin bi rastî yek dest bin her wiha ew nakokiyên di nava wan de deynin alîkî bibin yek çi li bakurê welat bê yan jî naverast yan jî başûrê Iraqê be heta ku em welatekî bihêz bin ji bo ku serweriya Iraqê were parastin. Rast e heger em li nava Iraqê nakokiyên me hebe lê divê ji derve nakokiyên me neyên xuyakirin nabe Iraq bê perçekirin lê îro divê bi aqil em hezir bikin ji bo ku em bikarin bi wan nakokiyên xwe nakokiyên xwe yên hundir nehêlin yan jî nebin metirsî li ser çarenivîsa dewleta Iraqê divê li têgihiştinek di navbera aliyên siyasî yên Iraqê de hebe heta ku heta ku em bikaribin bihêz Iraq dewleteke bihêz be ji ber ku tevî van hemû van tiştên min got jî Lê Iraq welatekî bihêz e, welat welatekî berhemên wê yê navxweyî gelekî zêde ne. Wek ez wek we dît bê çawa ku Iraq rastî rûbirûbûna terorê jî hat, lê Iraq wê roleke wê ya giring hebe, roleke wê yê giring di nava welatên erebî her wiha nav welatên herêmî jî heye. Divê divê em hemû hevkariyê bikin heta ku vî welatî ser bixin. Belê birêz Elî Sahib çavdêrê siyasî li Bexda spas.